Dem baş bînerên hêja Xweş TV di beşê didwê de ji vê dîdarê digel berêz Remezan Silêvaney çalakvanê medenî û beşê duwê ji vê dîdarê. Mamosta em behsê yanî mujtemeyê sivîl dikin yan jî komelgehê sivîl. Komelgehê sivîl êk yanî binemayê wê cî yan jî rêkarên mirov bişêt mujtemeyekî hevgirtî biket. Hindek ya ku dibêjin xubara dibêjin telîm yanî perwerde. Perwerde çi giringiya xwe heye di avakirina komelgehê sivîl de? Carê mesela telîmê me ewilî got komelgehê medenî û avankirina însanî. Belê. Mumkin nîne tu takî avakî bê zanist, bê perwerde, bê ilim, bê her tiştekê girêdayî avakirina însanî ve. Êk ji wan binemayê ku gelek giring ku em şêm bijin stîna avakirina însanî ye, ew zanist e û perwerde ye. Yanî bo nimûneyek em diînin êk şerqî êk xerbî. Îro ke yaban demê piştî şerê cîhanê duwê, Hîrohîto împaratorê wê bî. Belê. Hîrohîtoyî demê biryara şikestina Yabanê day li gel hêzên Amerîkî, eqlê Amerîkê qebîl nekir ku Yaban ew ew hêza hinde şerker û hinde qehreman alay spî bilind kir. Lê Hîrohîtoyî daxwaziyek kir. Êk daxwazî kir. Gotê rêvebirina welatê min navxweyî hîn kar tê kirinê li ser me kirin. Û û em jî şerê dijî wan akin. Amerîka tu wextî de bawer nekir biryara de yani tiştek sevik wergirt lê ne sevik bî. Hîrohîtoy hat xîtaba wî ya meşhûr dibêjit ez ji desthilatê xilas lê min hindek Tişt binemayê teyn nabit hîn ser re biborin. Çiko li Yabanê em zanin împarator pîroziya xwe heye. Êk mamosta û zanist û perwerde. Perwerde li Yabanê giringtirîn stîn bî xwe li ser ragirit ji bo avakirina Yabanê û îro ke em dibînin Yabanê li esmana şerê diketine nayet mistewayê axê. Yanî hêdî axê jî bin xwe de dibînit. Ew ê çi biryar da? Mamosta û perwerde û xwînkar an fêrgeh û fêrxwaz ka çi nav in tên dêna tenê bes bo perwerdê li wêrê ser binemayên rast û dirust. Ew jî me berîngî be îşare pê da me got kartêkirina aborî ser jiyana xelkê geleke hey. Mamosta li Yabanê çawa en lik me 98 çi tibê û em tiştek pîroz dideynin. Nikwan top nehend pîroz e. Ewlo ne em jî ne pîroz e. Hemî jî pîroz e nikwan e. Bi temetî mamostayî. Evê doktora hey nik me. Mamosta li defa pila êkê têt. Pila êkê ye û lewma yaban e. Îro ke em ez doktorayê bînim, ez xwe nagirim wêna yan dersa bidim ji seretayiyê yan bexçê zaroka. Ew ne, wextê doktorayê tîne, çunku eke te zarok ava kir, yê doktorayê tîne, yê bo bexçê zarok açit. Ema te bekaroliyos hebe, tu tişê dersa bêjî bekaroliyosê jî adî ye, normal e, nikwane. Bes evê doktora hey û profîsor bexçê zarokayê dest de ye, seretayiya dest de ye, çunku eke te binemayeka yanî ji qonaxeka durist te ava kir kitak, Ji însanekî te em bijin xanî te binistineka durist deynat hema seqef te deynat tu şê dîwarî çawa lêkî dîkî. Îro ke yaban bo nimûne ser esasê perwerdê welatî îkiye cîhanê de pêşketina teknolojiye û ma teknolojiye û zanist û ma zanistê dixwe ve. Em komalgehê medenî eke perwerde li ser wê stînê bêt avakirinê Û dîtina min jî vê gavkê ez li gel vî rayî me, min bi sica ev simîna jî de eke kesê doktora hebit baxçê zaroka bi rê ve bibit. Çunku eke te li pênc salî û çar salî te zarok ava kir û şeşê seret heta şeşê seretayî baş bizane dê cîlek derkevit Hizrên cawaz û pêşkeftî û di komelgeh di xîlalî 30-40 sal de pêşkevit û ez zivirim Hîrohîtoyî axiftinekê. Hîrohîto 45 ev biryara da. Çilo îstîslamê 46 ev biryara da. 86ê 86 yanî piştî 40 sala. Hêj Hîrohîto sax bî. Daxwaz ji Amerîkayê kir. Gotê li 45ê bi qumbereye te eşkandim. 40 sal borîn ez û tu şerê li esmana bê mirov. Amerîkayê neşa xwe lê daxwaz kir ez tu dê li esmana bê mirov şerî kin. Ka kî pêş ketiye? Em di îro li Kurdistanê behs kin. Noto êkî em rêzgar bî. Ev e 2021 bî 22. Çend sal ser re borî? 23 sal. Sih sal. Yani eke 10 sal dî ser eke me me li wê binave vê avkê jî vê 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 nok aha nok aha vê gavkê vê biryarê derkevitiş ji hikûmeta herêmê kesên şehadên mezin bi wî moçê mezin bexçê zaroka bi rêve bibit û seretayê avakirina mirovî ji zarokê nî dest Rehmel babê zarok yani em hemî zan werqa sade ye. Eger doktor profesorek bexçê zaroka bi rêve bibit û seretayî bi rêve bibit bila moçî wî hera moçe bit yani min kêşa moçeyê de nîne min kêşa min di avakirinê de ye. 40 salê dî ne ne dûr e, sîh salê dî, 40 salê dî em dê ji welatên pêşkeftîn rojhelata naverast bin. Yaban welatekî rojhelatî ye. Sîn welatekî rojhelatî ye. Yanî baş e nebêjim eqlê Yabanê ji eqlê min ferq e. Eqlê însana hema wek yek e. Ev e bi kar tînit, ev e bi kar nayînit. Ev e ketî ser sikehê durist, ev e neketî ser sikehê durist. Ev e yê rêzgar bî, azad bî, Ji meseilêt bertengiyê, hizrêt neteweyî, ayînî, nizam çe çe çe, em azad nebîne, em rêzgar nebîne. Evî yê xwe rêzgar kirî wekû tak, şinî yê bî hevwelatiyê welatê xwe, here vê gavkî kesekî yabanî dinyayê seyîda xira ke, xiyanetê li welatê xwe neke. Mustehîl. Û her rojhelat in jî, yanî ew jî wek min rojhelat in. Ema xerbê, seke Elmanya, Ew jî saqet bî şerî de. Belê saqet bû. Bî du Elmanya û çek lê qedexe kir. Wêran bû. Wêran bû û Hitler nema û Berlîn, cîdar Berlîn xelk hemî zane. Bes çiko xelkê Elmanya biryar da xwe ava kir. Her giringî perwerdê da. Bo avakirina însanî îro ke vê gavkê eker it meselêt aborî de û zanistî de Elmanya destê xwe ji Îttîhad Ewropî bikêşit dikevit. Dê her başit. Ewropa hemî li ser aboriyê Elmanya biçit. Ne Elmanya temetî Kurdistanê jî neft lê nîne. Ha bo nimûne yanî temetî Kurdistanê jî Ev xezîna jêr zewî nîne. Eke ev eva destê me de, destê Elmanya de baya da cîhanê bersî xwe kir. Û Elmanya jî piştî şerî zelam îstîrad dikirin. Yani neman, şerî de neman. Jinka ava kir. Bes perwerde ew stîna perwerdê ji dest neda. We rastgo bî gel xwe. Ne got ne kir. Ne got û kir. Û rastgoyî jî tiştekî giring e mane? Rastgoyî kakilka wê stînê ye. Yanî bila kes xelet min negehe. Gelek ji me dê kirasê dînî kin ber xwe an kirasê netewî kin ber xwe lê naxê xwe de wisa nîne. Kewate yê neyê rastgoya gel ruha xwe. Pa ke tu ne rastgo bî gel ruha xwe, tê çawa rastgo bî gel berhemberî xwe? Tê çawa komalgehekî avakî medenî? Tê bi îmara avakî, meztirîn îmare TNTyekê bêxe bin de dukmeyeke biçîkekî emrê wî şeş sal şêt wî dukmeyê dewsîne. Dê wî îmarîn dixwarê. Bes çi gava te tak ava kir, qumbelêt zirrî jî neşên wî komalgehê ji nav bibin. Welewma îro ke Yaban û Elmanya û Sîne û dewletên pêşkeftî. Gelek dewletê dî şerqî hebûn wekî Malîzya mesela. Malîzya hey, Sengafora hey rexê Efrîqîya. Îmarat. Îmarat Îmarat Kuweyt. Ez nimûneyeka Îmaratê înim. Îmarat el 71 şeş îmare bîn. Biyaban bû. Biyabanekî eşkera. Şêx Zayid nehe derçoyê çi zankoa bî. Lê boçona wî avakirina takekesî bî. Heta kombîna xwe kir gel her şeş îmarata kê hema got kişme dê bit reîs. Îna sehkirê eqlê van bertenge. Ewil çek lîf eqlê wan ço şinî werçerxanek ketê. Gotê her keseke ji we binemalê we wela îmaratê xwe îmara bin şêx bin. Bes em dê ên Dubey kom bin. Û em dê navê wê guherin. Her êkê gotê bila navê wê ser îmaran bit, Şariqe û Ras el Eyn û Xeyme û nizam çi. Îna gotê ma em ne ereb in? Gotê belê. Gotê me cem û mufrede heye di zimanê erebî de. Îmara yanî tak. Take welat. Îmarat yanî cem e. Ê gotê me bikin Îmarat Erebiye Mutehîde. El 74ê îmara heftê gehiştê. El 77ê seredana Iraqê kir, Reîsê Iraqê Ehmed Hesen Bekir bî, gotê me divêt Dubey wekî Basra bit, ne wek Bexda. Sala heftê û heftê. Heftê heftê. Îro ke 2022 mestirîn merkez tîcar el alemî jî memnûn e Dubey ye û mestirîn hunermendê Hollywood an zane de tên bo xwe tên Dubey. Yanî 77ê to heta 2022 çend sal hesab bibe? Yanî 40 sal. 35 sal. 35 sala tu çê erê yanî ev e şerqî ne. Mebestê min kes nebêjit Cîranê me ne ev e. Cîranê me ne yanî berxwe em çi ne? Em seredan dikin. Kes nebêjit û eqlê van pêşketiye ne. Eqlê hemî însanî pêşketiye tu bi kar bînî. Demê tu eqlî bi kar neynî, eqlê hemî însanî paş ketiye. Ji ew însana Amerîka bit, Almanya bit, Yaban bit, Duhok bit, Sêmêl bit, bo te bêjim Basra bit, demê tu eqlê xwe qufil kî, te qufil kir, te zincîr kir. Demê tu eqlê xwe vekî jî danostandinê de û hizirê de û boçonê de Tu kî bî, tu kurê kê bî? Tu dê pêş kevî û dê ber pêşketinê çi? Sekda di komelgehê me de di komelgehê sivîl de tiştek heye jê dibêjin îxtîlaf. Bes di heman dem de tiştek heye jê dibêjin heyma yan jî sîmbol yan jî prensîp in ka çi ne qiyem in yanî hevbeş in. Da îxtîlafê li ser bikin vêca. Tu çawa dibînî? Îxtîlaf xaleka duser e. Di hinde welata de ew bi xwe mirovatiyê bi şêwekî giştî îxtîlaf coreke bo pêşkeftinê. Yani wekî muarazê. Opozisyon. Muhim eke nebit yani ma vê gavkî bo nimûne hema tu bêjî êk ez bijim êk e. Tu bijî tu bijî sadê jî êk. Ez nebijim te baba sad ji êkê cawaz e. Te zanî? Hema dê dê wek te bet kewate ez dê wekî mesela rêz û hurmet bo giyane were bo pazî dê pazil dîf şivanî çi. Lê îxtîlaf çarçovê xwe de yanî xaleka pêşkeftinê ye. Bes du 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 cemser e. Xaleka la bit lawaz bo hindek welata û bit hindek welata xaleka hêz. Bo kê bi hêz e, bo kê lawaz e. Îxtîlaf bo welatên ku medenî û medeniyet û civakê medenî lê hebit bi hêz e. Hêzeka pêşkeftinê ye. Û bo welatên paşkeftî û paşvemayî yan cihê xwe de rawestayî ew dê bit xaleka lawaziyê. Bo nimûne ev welatên hizra berteng lê heye. Ev welatên em dibêjinê polîsî, desthilatên polîsî. Ev welatên desthilat bêjit ez û dinya hemî bi serekî. Li vêrê îxtîlaf lawazî. Bo çî? Çunku kabira hindî hêzir hebit jî yê tapeser e, yê di zîndanê de ye, yê di kuştinê de ye, newêrit biaxivit, newêrit, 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 newêrit. Yanî bit kêşe bûyî. Domahîkê peyayan bit bi çi? Bo revînê. Û revîn ne ne çareseriya. Lê welatekî wek ku ev welatê pêşkeftî demê îxtîlaf têt yanî bit mayê avakirina komalgehê pêstir lê tê. Yanî tu tu wekî şebeka pîr tevinkê deynî Xeta koçê to ê kotê to ê kotê. Bes dumayekê sehkê ew ewa pîrtevinkê ava kirî hêza bo pîrtevinkê ew demê xwe ser re tavêjt. Bes eke tu sehkiyê welatê paşketî wek cokêt avê lê têt wekî pîrtevinkê av hemî rêkal ber xwe vedikit jî çit bes hêza avê lawast bit û ew tiştê te viyay ew armanca te viyay nagehtî. Ew îxtîlaf li vêrê li welatên paşketî kêşe ye û lawazî ye, li welatên pêşkeftî hêz e û pêşkeftin e. Mamosta di komelgehê medenî de mecalê mirovî. Yani berfirehtir e wekî çalak çalakî yani çalakiyê biket ji mecalê siyasî. Yani mecalê wî wekî mirov mirovahî mecalê insanî berfirehtir e ji mecalê siyasî. Ne axirî siyaset û mirov du tiştî pê ve Yani mecalê insanî û mecalê siyasî. Bêguman siyaset di xizmeta mirovatiyê de ye. Be. Li welatê pêşkeftî siyaset û pêşkeftina siyasetê xizmetkarê mirov û mirovatiyê û ne bes mirov mirovatiyê heta xizmetkarê giyanewerî ye. Li welatê pêşkeftî. Li welatê paşkeftî nexêr. Pêçewanî vê çendê hemê ye. Siyaset ku sulta. Sulta armanc jê bo pare. Pare bo xwe sepandin û çi bi berjewendiya xizmeta şêweyê giştî me besê min yan jî maşa giyana we bi alekê me welatê me çi ne take kes şit giyana we lê li vêrê eva îro ke em bînin di welatên pêşkeftî de boçî siyaset xizmetkarê Mirov û mirovatî ye. Bo nimûne, sehkê nîne li Ewropa tu êkê bînî pare di berîkê de. Bo nimûne. Pare nînin. Karta ka di berîkê de. Kart. Evê fermanberê wana rasîdî wî kartê de dirêj dibit. Evê çi sarekê bi xwe dikirit karta di berîkê de rasîdî wî çend e çi di banqê. Parê hemayê di banqê de ye. Komplît yanî parê wî reqemî ye. Umla reqemîye ye. Evê iqtisad dixwînin, evê aborî dizanin umla me'denî ye, umla weraqî ye û reqemî ye. Li vêrê hikûmet, desthilat hizir dikir dê çawa asankariye bo hevwelatî peyda kir. Yanî eve xizmet e ma çi tişt e. Tu dê çawa asankariyê bo yekî di jiyana wî ya rojane de û jiyana wî ya giştî jî de û heta di jiyana wî ya taybet jî de. Tu dê çawa asankariyê bide. Nik welatên dî ev yek paşkeftî pê çawa newê çendê ye. Dê hindî pê çêbit dê tu çî rêveberiyekê dê bêje te here xêr rêveberî muwafqê bîne. Baba ez ê hatîm kêşeke li gel te heye. Ji wî welat wê rêveberiyê dê te sê rêveberiyê dî. Tu dê îcazeka siyaqetê qedim kî hem ji rûyê parey, hem ji rûyê wereqî, hem ji rûyê te'bê, hem ji rûyê wextborandinê tê zbûekê bi dîv îcaza siyaqetê vebî. Eve eve nîne di komalgehê medenî de. Komalgehê medenî hemî pare reqem e, dîv de asankarî rojane bîr lê dikirinê, lewma ew kesê xwe hilbijêrit. Bo desthilatê li Ewropa cawaziya wî gel me ev e, ew dê bit xizmetkar em dê bin desthilata xwe sepandin. Û em bi navê medeniyetê diaxivin. Kewate wextê em me divêt em biçin di wî çarçoveyê de vêt em me got ya avakirina însanî. Ew avakirina însanî sewiyê binemayê bit. Demê subahî tu mezin bî tu gehiştî qonaxekê ew qonaxa Ket karî em dê bijin te xwend xwend tu bî derçoyê zankoyê. Tu bî fermanber, tu yê rastgoyî gel xwe, tu erk tê hey te mafê hey tu dê cêbecê kî tu dê xizmetkar bî. Yan çiko kes kesib kotekî nabit fermanber. Tu bi heza xwe bî fermanber. Û xeletiya here mezin em dikin di komalgehê me de. Ji me ve vekirina zankoya pêşkeftin e. Me got perwerde, me got zanist. Lê tu new'iyet hilbijêrî ji kemiyê. Ew ê te bi rê ve bit new'iyet. Quality yani quality. Qualitiyeka taybetmend e. Û her wisa jî xwendinên pêşeyî li di hemî dinyayê de Cûyê hey. Kabrayeke astî wî nagihet zankoyê. Diçit xwendineka pêşeyî xwînd û dê pitir xizmeta komalgehê ket. Komalgehê medenî çarçovê xwe de ê komkirinî êk bi du ji bo xizmetê. Yanî tak komkirinî zanistik her zanistek hebit. Ava li gel tê dê bit xizmetkarê giştî. Li gel jiyana xwe jî ya rojane dê bi rê ve çin. Di komelgehê paşketî de nexêr. Pêçewanî vê çendê. Seyda el mujtema'ê medenî heye em behsê komelgehê medenî dikin. Yanî tiştek tê de heye yan jî wek bijin xalek tê de heye. Ji dibêjin el muwatene yan jî hewlatîbûn. Belê. Yanî ma hewlatîbûn bes heqê wek dibêjin xwe hilbijartinê û dengdanê tenê ye? Carê mefhûmê hevwelatî çi ye? Û şinî em zan em dijinê welat û hevwelatî. Wetan û muwatene. Baş. Eke êk ji me ji vêrê ço ço Ewropa em memnûn in îqamê wergirit ya eke xwe me hevwelatê xwe hesab kir em dibêjin me gola kir. Boçî? Çiku mafê wî parastiye sedi sedê û ew dê erkê xwe jî zanit sedi sedê. Lê êk ji erkêt wî yê here giring ew e yasa wî welatî ji serê heremê bo dumayka heremê hemî li binê êk yasayê ne û hemî yasa se serê xirekan e hemî li bin yasayê ne. Belê. Yanî li vê re tu kengî hevwelatî, tu kengî tu welatî de xwe bi hevwelatî hesab dikî. Demê tu hevwelatê tu welatê xwe de mafê te yê jiyana rojane, mafê te yê tenduristî, wekî Mao Tse dibêjit el ekl wel mesken wel melbes ew zororiyat in û gel ya çarê jî. Tarsus. Li vê rê xwarina te, vexwarina te, akincîbûna te, cilê te, barê te yê tenduristî vegedayî, hikûmet wekû desthilat bo te vê dabîn dikit. Bo te vê çawa dabîn dikit? Hindek pîverê te heye. Eger te pare nebin, te îmkaniyet nebin, hikûmet Di şiqa ava ki teke tê ve tu dê pare dide. Mesela sosyalê li Ewropa bo çi ye? Da tu hest bikî tu hewelatiyê wî welatî. Li nik me. Yani intima. Ha intima hewelatî me got hewelatî welatî wekû wetan û muwatana girêdaye pê ve. Bes bo hewelatiyê me yê şerqî şêweyekê giştî rojhelatê Boy ne xeme te dî dê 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 para deyn ku tu ew dî ku beş vî birevit. Bo dê revit. Çiku ew tiştê wî divêt û ew heza wî divêt, ew tişt hizra wî dikêt ber ve nayêt û hindî şev û roj şûl dikit neşit jiyanê temîn bikit. Neşit roja xwarina xwe temîn bikit. Neşit subahî mesela xêzanê pêk bînet. Êk dibêje de mana Ewropa xêzan nîne. Ma mewzû xêzan ne ew yanî île tu ew jinê bînî. Xêzan te cihê serê xwe hebit tu binvî û te mafê xwe hebit û li hikûmetê jî meseleyê tenduristî hikûmet te rabit. Em baş dizanin vê gavkê kertê tenduristî li Kurdistanê bila bi şêweyekî giştî bit bazirganî ye. Baş e kabirayeke tu çawa şiûra vî welatî kit, hevwelatiyê vî welatî ye derhend berîkê derîne û neştegîriyeka dilî pê divêt. Belê. Eker hat û çû hikûmetê, desthelatê bo eve te temîn kiribaya, bila nê zarîba zarîba heyvanê jî standibaya. Belê. Bes zarîbeka kêm baya, ew dibêjin li wê rê mesela tu tu çend şor dikî hikûmet para ji te werdigirt. Rast e. Bes manê hikûmet vê bo dabîn dikit. Manê noka hikûmetê ji min werdigirt bom dabîn nakin. Eve hevwelatî û hevwelatîbûnê de tu kengî mêşkê te bi wê parça zeviyê ve tê girêdanê bo xizmeta giştî û bes berjewendiya te take kes parastiye û azadiya te take kes parastiye û tu wekû take kes ji rûyê emnî ve û ji rûyê jiyana rojane tu parastî û demê tu mezin dibî Cihê serê te yê hey tu bilê binbî. Cilê hey li ber te. Xwarina te dabînkirî ye. Ji ya dî jî heza te ye tu bi xwe şol bikî tu kesekî zîrek bî, refahiyetê bi xwe bigerî, ew hingî taybetmendiya te ye. Seyda tiştek dî heye ji mesela ev pirsyara hejî min hez kir ez vê pirsyarê ji te bikim. Noke me li Kurdistanê yanî me çi corê komelgehê heye? Carekî min jî me me dirîşmê komelgehê medenî heye. Carê min axiftina carekî ya gotî ez ê dubare kim. Belê. Tu wextî de gel hindek heval em rûştîn xwarê. Min gotê cîlê me temenê min yanî ev cîlê nifş nifş yanî. Nifşê min ev ê ev ê ku em bêjinê ji dayikbûnê 65 heta nêzîkî 80. Ev temenê henê em mefroza bijin nifşê berz e. Cîlê berz e. Got bo Seyda min gotê eve em gundî bîn. Şerên desthilatê wî wextî û şerên neteweyî û ne neteweyî û û danostandina em ji gundê me derbeder kirin. Ji dayikbûna me gund bî. Perwerdekirina me ne gund bî ne bajêr bî. Çûna me bo xwandingehê bo bajêrî bî. Em li vê gavkê ne gundî ne, ne ne gund e, ne bajêrî ne. Çima li vê gotê min gotê wekû mijekê ye. Mijeka dijwar e, tu heta laytê sarî jî hilkî tu mitrekê ber sîngê xwe nebînî. Û gelek ji cîlê me berze bîn çûn. Komelgehê Kurdî ji rûyê berçav ve milmilanê gel cîhanê dikit. Lê di navaroka xwe de, naxê xwe de tu yê sehkiyê hêj ez kurê filan kesî me tu kurê filan kesî. Danostandinê di xwe de jî hêj ez kurê Filan bine malê me vêt axiftina min cih be cih bibit. Tu doktora profîser te hebit, tu profesor jî bî lê axiftina te naçe. Xwe çend sendîka me hebin û çend hizbê siyasî me hebin. Eve ev ev vêrê çi ev çi NGO me hebin. Hîç te ev fikre zale. Zala bo zala. Çiku hizb tê damezrandin bo guherankariya komalgehê. Cana biborin vê axiftinê hizbêt me xwe komalgehê lê dikit. Hizba hatî komelgehê bi guhorit bo paştir. Hizbêt me nexê. Yê hatî xwe we komelgehê lê diket. Demê tu takekî komelgehê de bit hizbî bi cawaz bit gel takê dî. İnsanê hizbî hizra bo çonet xwe de cawaz gel insan. Cawaz bit. Bes tu ka kerem ke herre dîwanên me rêya xwarê kesê hizbî û na hizbî ihtimalê na hizbî hizrayî berfirehtir bit. Rêxinavêt me de jî Vê sesa esayê kefaê be, hizirê be. Hizireka ciwan vê hebet. Na wela ez di kurmamê xwe înim gel xwe. Çêtir e ji êke biyanî bîm. Baş e, eve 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 ne hizira medeniyet ye. Me navêt medeniyet hey? E. Me rêkxirawêt medeniyet hey? E. Me hizbên siyasiyet hey? E. Lê me Me fikrê medenî nîne. Me li ser wê fikra Me hizrê medenî. E, me ser me ser wê fikrê ava kira ewa ku em berib medeniyetê dive çin. Ez nabêjim nîne bes rêjeyeka hind kême evê tê de jî berberzek bin. Yani ber ku çiku sadê sad çi nîne. Seyda me deqîqek maye. Çi bandora xwe bi tir li takê Kurd kiriye her ji piçîkatî were. Bi tir bandora çi lê bûye? Kartêkirina eşaîrî pitir sal bîye ser ya civakî yê her eşaîrî yê gundî zal bîye. Demê hatî bajêrî jî her reftarê tu ew reftare bîne. Nehate avakirinê, avakirina ka rast û durist. Belê kartêkirina ji dervey welatê min ya li ser me hatî ew jî ev mobayîle ye û ev teknolojiye ye û ev înternete ye. Ew ê çin ji derve bo nimûne ew ê çi ji derve çend saleka dijît xwe kurê kê be dêt reftarê tu wek min cawaz in. Ew kartêkirinê ser me pitir dikit li ser rojane jiyana me. Û Divêt cîlekê dî kurê min û kurê te wek me nabit, piştrast be. Yê hizreka dî dikit. An ev cîlê têt an yê dîvdetir, em dişên bêjin dê Komalgehê Medeniyê Kurdistanê nêzîkî sikehê xwe bit yê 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 rast û durist. Mamosta Remezan Silêvanê çalakvanê medenî zor spas ku tu vê xelekê mêvanê me bû spasiya te dikim. Ezîzin serçavan serkeftî bin. Bînerên hêja em bi vî awayî hatin dûmahîka vê xelekê heta em û hîn û mêvanek dîtir û xelekek dîtir bimînin jêr çavdêriya Xwedê.